Me digot ew ê rojî were, ew ê çawa were, ew ê çiqas were. Rojî hat bêguman. Îro roja 27 ye. 27 roj beriya niha em rabûn me rojiya xwe girt. Îro hîdî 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 ber bi dawîbûnê ve tê. Ev rojên ku çûn bêguman ji emrê me ye. Evî sê çar rojê ku mane em ê çawa di nav îbadetê de, di nav xilasiyê de ji bo riza Xwedê em ê çawa derbas bikin? Divê em li dû vî herin. Îro em piçûk bûn, sibê em ê bimirin. Em nizanin em ê kîngê jî bimirin. 27 roj me li pey xwe hişt. Do rojeka muhîm bû, rojeka gelekî bi qedr û qîmet bû jî. Roja Leyletul Qedrê bû. Îro ji her wiha ew roj dewam jî dike. Di vê rojê de xêr û hesenatê ku hatin kirinê, Qur'ana ku hate xwandinê, bêguman evana ye xilasiya meriva. Meriv destê xwe veke me bijî ya Rebbî tu gunehê min efû mexfîret bikî. Ya Rebbî min tobe. Belkî xilasî, belkî xilasî ew be bêguman. Helbet xilasiya me jî bêguman di riya îslamiyetê de, di riya misilmantiyê de ye bêguman. Em ê çawa derbas bikin? Ev muhîm e. 27 ro derbas bû. Ji me re got xatirê we. Evî sê rojê ku niha maye. Evîna çawa meriv derbas dike? Bêguman ev yek girîng e. Îro em ê mijareka muhîm xeber din. Îro em ê mijareka bi rastî jî muhîm em ê xeber din ji ber ku îro em ê duayê xeber din. Burhan Hedbî, Seyda û Mele Burhan Hedbî îro bû mêvanê min. Bi taybetî em ê behsa vê mijarê bikin. Bêguman dema ku dua tê kirin, dua tê gotin, meriv her tim wê meseleya Hezretî Mûsa dikeve bîra min. Vî qasê bi xatirê we. Hezretî Mûsa diçe Tûrî Sîna tiştekî meraq dike. Bi roja, bi hefteya ye, bi meha ye di hişî wî de pirsek heye. Dibêje ku nizanim di cinetê de cîranê min kî ye? Vê yekê meraq dike. Diçe Tûrî Sîna ji Rebbê Alemê jî dipirse. Dibêje ya Reb di cinetê de mêvanê cîranê min kî ye? Rebbê Alemê jê re dibêje ku filan derê filan kesek e. Meraq dike. Ew yek, ew şexs kî ye ku çi kiriye ku ketiye cinetê û cîranê Hezretî Mûsa ye? Radibe, diçe filan derê, diçe wî ciyê wî dibîne. Heta êvarê dibêje ka ez lê binirim kî jî xêr û hesenata kiriye, ev çi dike ku Rebbê Alemê mizgîniya cîrantiyê daye wî. Ev yek diçe cem wî Hezretî Mûsa, heta êvarê li wî dine tiştekî ku ew ê bikeve cinetê nabîne. Diçe selam aleykum, aleykum esselam diçe cem wî ya dibêje ez mêvanê Xwedê me. Tu min nakî mêvan? Çawa te nakî mêvan? Ew yek jî qesab e, goşt difiroşe. Goşt çê dike û goşt difiroşe. Vî yekê meraq dike. Ka cîranê Hezretî Mûsa çi kiriye ku vî şexsî çi kiriye ku ê bibe cîranê Hezretî Mûsa? Dibe êvar karê xwe barê xwe diqedîne dikana xwe digire wî dawetê mala xwe dike Hezretî Mûsa jê re goşt çê dike datîne cem wî dibêje kerem ke tu bixwe piçek karê min heye ê xwediyê malê piçek karê min heye ez ê werim. Hezretî Mûsa meraq dike heta êvarê tiştekî ku wisa bi dest bikeve heyata normal dihate dijî jiyaye wîna. Tê nan datîne cem wî ew derbasê odeya din dibe wisa piçek derî jî vekirî dibîne Hezretî Mûsa di wir de lê dine yeka wisa axtiyar e wisa xwarinekî dixe devê wê. Yeka wisa ser ciyaye nexweş e. Jinikeke axtiyar e. Ya dibêje ev kî ye acaba? Ew jî xwarinê didê pişta wê jinikê tiştekî wisa gotinekî jê re dibêje di guhê wî kurkê de gotinekî dibêje welhesir tê tê hundir. Hezretî Mûsa tabî meraq dike ka ev jinik kî ye û çi jê re got. Bêguman Hezretî Mûsa ev vê yeka ku tiştê ku ew ê hîn bibe bêguman jê re jî muhîm e ji bo me jî hemiye jî muhîm û girîng e. Tê cem wî dibêje çima te nanê xwe nexwariye? Xêr e çima te bira nanê xwe bixwarina? Dibêje wellahî heta ku tu ji min re nebêjî kî ew kî ye, ev ê jinika axtiyar kî ye û tu jê re çi dibêjî ez vî nanê naxwim. Dibêje ku ew dayika min e. Yek axtiyar e. Ji ber ku axtiyar bû min dil nekir ku ez bizewicim jî ev diya min e. Ê dibêje baş e diya te çi ji te re got? Dikene. Dibêje diya min her tim eynî diayê ji min re dike. Dibêje ku Ya Rebbî tu kurê min di cinnetê de bikî cîranê Hezretî Mûsa. Meriv nizane diayê dê û bava çawa diqebilin. Pêxemberê me sallallahu aleyh weselem çi gotibû? Diayê bava wek diayê pêxemberan e. Diayê pêxemberan li vê dinyayê bêguman diayê pêxemberan hemiyan qebûl bûye. Pêxemberê me jî diayek ji xwe re hiştiye. Ew jî ji ummeta xwe re. Ew ê di ax roja axretê wê dia vê diayê bike. Dê û bav divê diayên baş bikin ji zarokên xwe re, ji kurê xwe re, ji qîzên xwe re. Bêguman be ku xilasî belkî ev yek be. Em nizanin ka ew ê xilasiya me çawa be. Lê belkî diaya dê û bavê meriva belkî xilasiya meriva be. Bêguman meriv vîna ji bîra neke. Aman ha! Hûn jî dilê dê û bavê xwe nehêlin. Ji ewlada re ez vê yekê dibêjim. Em ê îro diayan xeber bidin. Em ê îro vê meseleya ku dia li ku derê, çawa, ku de tê diqebile, em ê vê yekê xeber din. Li gel mêvanekî hêja min destpêkê de got, Burhan Hedbî îro mêvanê min e. Em ê çawa diaya bikin? Diayê pêxembera me, diayê pêxemberê me yê herî zêde kiribû gelo kîja ye? Em vê meselê em ê serrast bikin. Kengê? Aniha.